Divêt berpirsên herêmê bi rêyên resmî daxwaza danûstandin û rêkeftinan digel Bexda bikin. Ev e bersiva hikûmeta Iraqê ye bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Se'dî Hedîsî peyvdarê hikûmeta Iraqê ragihand ku Bexda hemî demekê berheve pêşwaziyê li şandê Herêma Kurdistanê biket ku armancê ev e her du hikûmet rêk bikevin û kêşeyên di navbera xwe de çareser bikin. Û her rêkeftineka di navbera hikûmeta Bexda û Herêma Kurdistanê divêt bi rêya kanalên fermî bît û li dîvbineman yasayî kar li ser bête kirin. Û ji ber hindê eger herêmê bivêt rêkeftineka nî digel hikûmeta Iraqa federal biket, divêt serûşnî danûstandinan nû biket. Û herwesa Se'dî Hedîsî got, divêt dahatê Iraqê bi şêweyekê dadperwerane bi ser hemiyan de bihête dabeşkirin. Û li ser binemayên budca giştiya Iraqê serederî digel hemî doseyên xercî û dahatî de bihête kirin. Û bi taybetî firotina neftê divêt li ser binemayên budca giştiya salên 2014 û 15 û 16 bît, nek bi texmînkirin û heremekî bît. Ev e gotinên peyvdarê hikûmeta Iraqê ye wek bersivê bo peyvdarê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ragihandbû, Herêm berheve rêkeftineka nî di biwarên hinartina nefta herêmê de bo bazarên cîhanê digel hikûmeta Iraqê îmza biket, bi wan mercên ku heyvane ku ji mê êk milyar dolaran bi dete herêmê. Û ron jî kiriye ku eger Bexda bêjî çend neft heye bidene me û dê 17 sadiya budcê deyne hewe ku dibîte milyareka dolaran, karekê ne waqiî ye û nahête qebûlkirin. Nefta herêmê eger bihête hinartin bo derve yan Iraqê çê nahête gorîn û herêm berheve biçîte Bexda û danûstandinan encam bidet. Ev daxuyanên peyvdarê hikûmeta herêmê wesa diyar dibin ku dahatê nefta herêmê milyareka dolaran e yan nêzîk e ji milyareka dolaran. Û Elî Heme Salih cêgirê Serokê Lijna Darayî li Parlemanê Kurdistanê dibêjît, Du heyvên borî bi tenê 300 milyon dolar hatîne di xizîna dewletê de. Ku ciyawaziya wê 700 milyon dolar in. Digel wê kujmê herêmê ku ji Bexda daxwaz diket, Mesûd Heyderî endamê Lijna Darayî li Parlemanê Iraqê dibêjît, Li dîf yasa budca Iraqê divêt Herêma Kurdistanê 150,000 bermîlên xwe digel 300,000 bermîlên Kerkûkê radestî Bexda biket û di beramber de 17 sadê ya xerciyan dê wergirît ku di baştirîn halet de dibîte 600 milyar dolar.